Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk HSD Mazlûm Ebdî dibêje, piştî têkçûna rejîma Baas divê Sûriya nû ne navendî be, le merkezî be, sekular be, elmanî be û mafê hemû netewe û pêkhateyan tê de parastî be. Ebdî got bi navbênkariya Amerîka, Fransa û Brîtanya pêwendiyên wan û Ehmed Şera berdewam dikin û ew hîn negihîştine hev têgihîştinekê di derbarê pêşeroja Kurdan û Sûriyê de. Her wiha xwest ku hêzên Amerîkî li Sûriyê bimînin, dibêje ji ber ku hîn jî metirsî xetera DAIŞ'ê maye. Di hevpeyvîna xwe de li gel ajansa Associated Press Mazlûm Ebdî dibêje ew di civîna Şamê de beşdar nebûn ku tê de Şer'a bû serokê Sûriyê ji ber vê yekê jî ew naxwaze tiştekî li ser wê mijarê bêje. Fermandarê Giştî HSD'ê di hevpeyvîna xwe de got Tirs ji wê yekê heye ku HTŞ'ê Sûriyê bike welatekî cîhadî selefî. Dibêje Kurd naxwazin ji Sûriyê cuda bibin lê dixwazin di nava sîstemeke lemerkezî de bi xwe xwe îdare bikin. Ebdî dibêje ew dixwazin bibin beşek ji Wezareta Berevaniya Sûriyê ji bo wê yekê wan pêşniyarek ji Şamê re şandine ew li benda bersiva Şamê ne. لا الرئيس الرئيس لا لا يعني هو الرئيس كويس انه على. Niha li cihê wê Sûriyekî nuh tê avakirin. Helbeten yanî em dixwazin yanî Sûriyekî ku nuh were avakirin ne wekî tecrûba Be'es nê tekrarkirin. Ev gavên dawî ku hatine avêtin yê ku tu behs dikî em tê de nebûn. Yanî ew gava ku tê de em civînê yê ku hêzê eskerî wir çêbûn ku tê de yanî birêz Ehmed Şerah wekî serokê Sûrî hat ew kirin em tê de nebûn bana me nekiribûn. Ji ber ez ji bo em tiştekî nabêjim yanî mijarekî ku em tê de nebûn em nikanin ew bikin. Helbet navber niha navber me û rêveberê Şamê de hevdîtin dewam dikin. Yanî navber me de rengê kir mufadatê jî hene, navber hene. Eva yani nêzîkbûnê me ji hikûmeta Şamê ê gorî encamê va mufadatê ku têne kirin ê were xuya kirin. Em ne beşekî ji PKK'ê ne, ti têkiliyê me tenzîmê PYK'ê re nîne. Em ne beşekî şerê ku navber PYK û Tirkiyê de yanî tê meşandin. Îro roja Duşemê şandeke partiyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê li gel Fermandarê Giştî yê HSDê Mezlûm Ebdî civiyan. Jêdereke agahdarî civînê ji Rûdawê re eşkere kir ku şanda partiyên Kurdî mijara Kongreya Netewî ya Kurdî gotûbêj kirine. Her wiha pêşhatên dawiyê yên li Sûriyê û li Rojavayê Kurdistanê jî anîne rojevê. Partiyên Rêveberiya Xweser û MSD'ê komîteyek amade kirine ji bo sazkirina kongreyeke netewî ya Kurdî. Lê piştî civîna ENKS'ê û Mezlûm Ebdî endamekî komîteya amadekar ji Rûdawê re eşkere kiribû ku ew ê ji ENKS'ê bixwazin ku nûnerên wê jî tevlî komîteya amadekar ya kongreyê bibin.